Niha li Ceremana ewqas insan hatine kuştin, ewqas tevlihevî, malwêranî û xerabûn li wê derê çêbûye, sedema xwe dengekî WhatsApp e. Yanî Sûriye di kîjan rewşê de ye hetanî ku ji ber dengekî evqas tevlihevî û evqas kuştin bê kirin û ewqas xwîn were rijandin. Ji ber evê çendê ev kesên han hewl didin ku tevliheviyê di nava pêkhateyên Sûriyê û civaka Sûrî bi giştî de çêbikin. Axir ji bo van bûyerên li Ceremana Şêxê Durziyan Hikmet El Hicrî daxuyaniyek daye. Hikmet El Hicrî pêşî dibêje ku heta niha wan tiştekî baş li Sûrî nedîtiye. Ne kongreyekî nîştîmanî, ne destûrekî dadmend, ne gavekî ku hemû pêkhateyan beşdar bike heta niha çênebûye. Ew dibêje ku tişta heyî ne dûrî serdema rejîma Be'sê ye dibe ku jê xerabtir be jî. Hikmet li Hicrî hişyariyê dide ku bera fitne di nava pêkhateyên Sûriyê de çênebin, berovajî ji hev hez bikin û welatê xwe li ser dadmendî û wekheviyê ava bikin. بداية نترحم على أبنائنا الأبرياء الذين استشهدوا في جرمانا على أيادي. Di serî de em sersaxiyê ji malbatên şehîdan û şîfaya lezgîn ji birîndaran re dixwazin. Ev şehîdan ji alî çekdarên terorîst û olperest şehîd bûn. Ev yek rê li fîtne û şer di navbera pêkhateyên Sûriyê ve dike. يراد منها سوى شق الصف وبث الفتنة ونشر القتل والإرهاب والعنف. Bawerî, ol û pêkhate rûyê xweşikbûn û pêşketina Sûriyê ye. Em hişyar dikin ku divê fitnê di navbera Sûriyê dernekeve ji ber ku eger derket wê agirê wê her tiştî bişewitîne. لم يجن الشعب السوري حتى الآن ثمار الانتصار. لم ينعقد مؤتمر شعبي حر صحيح. Heta niha gelê Sûriyê berhemê serkeftinê nedîtine. Kongreyek azad û gelerî nehatiye lidarxistin. Û ne jî destûreke ku mafên hemû gelê Sûriyê biparêze. Tiştek li esasê başê nehatine avakirin û hîn jî em di bin sîstema yek alî û yek reng dijîn. Ev rewş ji ya rejîma Baasê ne dûrtir e. Berevajî wê rewşa niha ji ya di dema rejîma Baasê de xerabtir e. Çimkî şerê mezhebî li hemû Sûriyê serwer e. Ev kirin û sûc nakevin xizmeta dewleta sivîl. لأنه لا يخدم مصلحتنا العامة. ببناء دولة القانون والمواطنة. Divê hemû sûcdar werin darizandin û kirinên kuştin û tunehesibandinê bisekinin. واللاحقين ووقف الإجرام والتحريض وقمعه بشكل نهائي. Em bang li hemû gelê Sûriyê dikin û dev ji siyasetên çewisandinê berdin û li hev kom bibin. توجهاتهم فنحن لسنا أبناء أبناء البارحة. نحن في عيش متكامل متآخ واحد من قرون.